Dilok, wîkîpedia AZAD, Dilok. Dilok wekî Dilok, Dûluk, Duluk û Dûluk jî tê nivîsandin bi tirkî Gaziantep bajarekî li bakurê Kurdistanê ye. Li bakurê Qeleya Dîlokê girek heye. Taxa derûdora wî girî heta demeke nêzik bi navê Türktepe an ku Girê Kurdan Türktepe.Li Dîlokê lê dewleta Tirkan ev nav guherd û kir Türktepe. Dîlokê hewşa heywaneta herî mezin a tirkî heye û Parka Yeşilvadi heye. Parka Yeşilvadi parka tewr mezin a Tirkî ye. Niha şarederê bajarê mezin a Dîlokê Fatma Şahîn e. çîya li heremê çîyayên bilind tune ne. Çîyayê Sofyê herî bilind 1496 mîtro ye. Li heremê çîyayê Duluk 1025 mîtro, Gurenîz 1069 mîtro, Ganîbaba 1100 mîtro ye. Çem û gol. Çemê reş ji golê reş dertê. Deşta İslahiyê bi ava çemê reş tê avdan, çemê Efrînê ji çîyayê Sofa dertê. Bi çemê reş re dibe yek û xwe vela dikin gola Amikê. Çemê Merzîmê jî ji çîyayê Dûluk Sam dertê. Çavkaniya çemê Nizîbê li çîyayê Sofê li gundê Dulukê ye. Çem Şaxek çemê Firatê ye. Hesin, krom, fosfat, kalkar û dolomît madenên herî pirin û li heremê ji bin herdê dertên. Babetên heywanan. Herêm ji alî babetên deyran govî pir dewlemend e. Wekî din gur, hir, xezal, berazên govî, çeqel, geroşk û bizinên serçîyan jî li heremê peyda dibin. Ol û civak. Civaka bajarê Dîlokê sedî 75 Tirk, sedî 22 Kurd û sedî 33 jî Erebe û etnîkê din in. İslam li heremê xurt e. Henefî û Elevîtî zavên teşkîl dikin. Li heremê ciyên zewî û tirbeya jî hene. Hinek ciyên zewiyên ev in Şurahbil bin Hesen, Kilis, Şeyx Mensûr û Duluk Baba. Xwarinên heremê. Herêm ji alî çanda xwarinê pir dewlemend e. Şorba şêrîn, birinc bi avê tê kelandin. Bi pişt re bi dims, doşab re rê hinek din tê kelandin, tê servîs kirin. Şiveyî diz, goşt bi nokan re di beroşê de tê kelandin. Pîvaz û sîrên hûrkirî dikeve navê û heta nerm ve tê kelandin. Pişt re hêkek dikeve navê û hinek din jî tê kelandin. Rûnê sorkirî û nanê bi ser tê reşandin û tê xwarin. Kutilkên dagirtî. Beqleve, kebab, babe qenûç, babetên boregan û patatêsên dagirtî hinek ji xwarinên heremê ne. Cilûbergên heremê. Jinên heremê şalwarekî ku jê re dibêjin çindiyan li xwe dikin. Bi ser şalwar de çaketekî milfire û ya xevekirî ku jê re dibêjin fermane li xwe dikin. Entariyên wan jî sê etegan pêk tê. Li pişta xwe kefiyeke sîn an jî qedife girê didin. Keçên ciwan, xafikên spî yên zew, bi candî jî tacek ku bi ser de jî kefiyeke girê didin. Bin serê xwe.
Jinên gundî çarşefa ku jê re dibêjin meşele didin serê xwe. Kesên çarşefa reş jî li xwe dikin hene. Zilam şarwal li xwe dikin. Li ser şarwal jî eba li xwe dikin. Bi ser ebayê de jî çaketekî ku jê re dibêjin sako li xwe dikin. Li serê xwe jî kefiyek kesk dibêjin. Lapşîn û qondere belavên heremê yên zilaman e. Nav û kronolojiya bajêr. Navê bajêr yên kevn Dûluk e, Dûlîçe. Piştre ji alî Ereban ve navê Eyntab li bajêr hatiye danîn. Navê bajêr ji alî Tirkên ve jî sala 1928 de wek xazî Eynteb, Gaziantep hatiye guhertin. Kronoloji. Berî İsa, Zayên, berî Zayên. 1260 dema Hîtitiyan, 539 331 dema Persan, 331 322 dema Makedonyan. Hukumdariya Komekene piştî İsa, Zayên, dema Romayîyan 72 395 dema Romayîyan, 395 628 dema Sasaniyan, 636 dema Ereban, 1077 dema Selçukiyan, 1098 dema Haçliyan, 1517 dema Osmanîan, 1923 dema Tirkî. Çiyayên turîstîk tarîxî û gerî. Bajar ji alî şinehî û daristanên ve belengaz e, lê ji alî dîrok ve pir dewlemend e. Qeleya Qeleya Tilbişar û kevenda ji revenda ji alî gel û gerokên ve tên serlêdan. Li heremê mizgeftên kevn jî pirin. Şirvanî, teke û tehdanî hinek ji wan in. Balafirgehên Dîlokê. Balafirgeha Dîlokê Tilbişarê. Ev balafirgeha başûr û jilatê bajarê Dîlokê ye. Li hinda Tilbişarê ye. Zanîngeh. Li bajarê Dîlokê zanîngeheke dewletê û du zanîngehên jî weqfê hene. Zanîngeha dewletê. Zanîngeha Dîlokê. Zanîngehên weqfan. Zanîngeha Zirve. Zanîngeha Hasan Kalyonçû. Çavkanî. Wîkîpedia AZAD.